Pirtûka xwendinê rûpel 224 ders neh A hîndarî 2 Mala pîr û kalan Emer, tu şiyarî yan raketî? Ez şiyarım. Maqey xew bi çavên min dikeve ji ber êşên min ên bawiyê. Lê tu çima raneketî? Ma êşa pişta min dihêle ku ez rakevim. Mecalê nade ku ez xwe dirêj bikim. Ji ber êşa pişta xwe nikarim herim avê bînim û vexwim. Bang li bûka me Gulistanê bike, bilaştera avê bîne. Ez naxwazim wan aciz bikim. Niha ev jî raketin e. Carnan difikirim. Gelo em pirman li cem Rojhat û Gulistanê? Na, wisa ne fikre. Maqey gerîbin. Rojhat kurê me, Gulistan jî bûka me ye. Belê, bûka me ye. Lê ça hebe dîsa jî qîza xelkê ye. Rojhat jî vê mêla jina xwe bike. Ma têya min nedikir ku ev jî yavê neke. Vî nîvê şevê ev fitneyên han ji ku derê hatine bîra te? Qey ji me aciz bûne yan te tiştekî bîstiye? Na, Gulistan vekirî nabêje ku ji me aciz bûye. Lê carinan riyê xwe tiştike û gotinan tavêje ber min. Wek? Wek ev roj digot, derdên min û yên zarokên min ne besên min in, îcar nexweşiyê kal û pîran. Li riyê te digot? Na, li mutbaxê di ber xwe ra dipeyivî û bi min jî dida bihîstin. Asayî ye. Meriv carinan ji hev aciz dibe. Lê ez naxwazim ku ev ji min aciz bin. Riyê xwe tiş bikin û gotinan bavên ber min. Xwezîka em biçûna mala kal û pîran. Maaşê teyê malnîşîniyê têra ma herduyan jî dikir. Mala kal û pîran? Na, ew nabe. Derûdor ê çi bêjin. Çûyîna me hem ji bo me û hem jî ji bo Rojhat û malbata wî yê baş nebe.